Belê bînerêt Var Media derbarê hêrişê dirûnî bû ser kêlgehên Herêma Kurdistanê min dixwest ez çend amareka hewe bideme diyarkirin. Di mawê 15 rojê borî de 17 hêrişê dirûnî bû ser Herêma Kurdistanê hatîne kirin û dûmahîk hêriş jî şeva borî bû bû ser êk ji kêlgehên neftê li sinûrê qezaya Amêdî. Derbarê ziyanê wana bi giştî berhemînana neftê li Herêma Kurdistanê hatiye kêmkirin. Eger em amaje pê bikin ku berhemînana neftê bi giştî rojane 278 hezar bermîlê neftê ye. Piştî encamdana van hêrişê dirûnî bû ser Herêma Kurdistanê, berhemînana neftê hatiye kêmkirin bû 65 hezar bermîlê neftê rojane de. Û ziyana duê jî ew e piraniya kompaniyê ku kar berhemînana neftê dikir, berhemînana xwe bi şêweyekê demkî ragirtiye. Her dîsan êk ji ziyanê dî ev e bûye ku hêrişkirina ser van palewgehê neftê wekû fişarekê bûye bû ser kompaniyê neftê ku berhemînana xwe rabigirin. Her ji ber vê yekê jî bi şêweyekê demkî berhemînana xwe ragirtiye. Ev e demekê de ye ku heta nûke Wezareta Samanên Sirûştî 3 bo 4 beyanname derbarê van hêrişan bilav kirîne ku di van beyannameye de bi hîç şêweyekê amaje bi hindê nekiriye ku qebarê ziyanên darayî çend bûyne. Bi tenê amaje bi hindê kiriye ku evan hêrişan ziyanê giyanî nebûyne, bi tenê ziyan bû ser palawgeha bûne bêyî ku jimare bihête diyarkirin. Her dîsan Wezareta Samanê Sirûştî daxwaz kiriye ku hikûmeta Iraqê û her dîsan komelgeha nîvdewletî bihêne ser xet ku êdî ev hêrişê dirûnî bû ser kêlgehê neftê li Herêma Kurdistanê bihêne ragirtin. Belê bîneran ev e dûmahîk zanyarî bûn li ser hêrişê dirûnî bû ser palawgehên Herêma Kurdistanê ku demê borî de hatîne encamdan.